کێمبوونەکە بەرچاو di hejmara akinjiyên Kampa Domîz de tê dîtin. Golgor amarên fermî hejmareke ji xêzanên penaber ber bi welatên Ewropî ve çi bi fermî çi bi qaçaxî koçkirine. جمارش کامپی درکتی حتی وی گاوی گاه 300 خزانه بس نه حمید برو اروپا چونه اندکی چونه پاریس گرینیدی جد کردستانی ده هم با کارم بجی حتی 200 حتی 105 عائله درکتیش کامپیت یعنی اوی بری کوچ بریه بود نزدیک 105 عائله بون اواش 2014 هوا بون اوا 2015 لم شملی واچی بون اروپا او چون گهان عائله Penaberên li kempê mane koçkirina xelkê 4 salan li gel hev jiyan kirine bi wan giran e. Em dimezînin roj bi roj tê xuyakirin hem xort û hem ailat û tev diçin bi rastî meîşet nemaye meîşet vê de jî bi rastî zehmet bûye mewlo dihna xweda taxa me bizzat mijmar serê 10 malan mezan bû 4 wa çûbû yani ji nav 10 malan midî 4 çûne yani hejmarek bi rastî berçav. Komelnas û rewşenbîrên ji rewşa penaberan nêzîkin jimareke sedem ji koçberiya ber bi Ewropa re datînin. Yek ji wan sedema got xelkek baweriya wan got vegerin Rojavayê Kurdistan rojekê kêm bûye. Ez bawerim wê berdewam bibe behrîn wê nekêm bibe wê berdewam bibe îro heger em ji 40,000 mane 3,000 ez ji te bijim ev sala bê vide me tê wek nonerê vê rodawê tê bigere 4 kesê diyar û te parnaskirê wê tê da tune bin. Li Kampa Domîz 26,500 penaber hene. Bi kêmbûna nêzîkî 11,000 penaberî ser amarên berî sê meha. Her wiha li Kampa Faydê 6,375 penaber, Kampa Akrê 12,400 penaber û Kampa Gewêlan 6,400 penaber hene û nêzik ji 5,000 penaberî di sînorê parêzgeha Duhokê de dervî Kampa jiyan dikin. Salekê berê destveînana xîvetekê an qaîdekê li vê kempê bo her penaberekî destkefteke mezin bû. Lê niha ev kempa gohatiye nasîn bi navê baytexta penaberên Rojavayê Kurdistanê êdî xelkên wê her hewl didin berê xwe bidin penaberiyê li Ewropa. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.